Piştî ku hikûmeta Tirkiyê derbasbûna pêşmergeyên Kurdistanê di riya axa wê re ji bo Kobanê erê kir, gelek helwêstên cuda derketin holê. Amerîka pêşwazî li guhertina siyaseta Tirkiya li hember Kobanê kir. Tirkiye ragihandiye ku dê rê bide pêşmergeyên Herêma Kurdistanê di axa Tirkiyê re derbasî Kobanê bibin, bi merema alîkariya şervanên Kurd ku wê bajêrî diparêzin. Li gorî Ajansa Fransi Pressê ya Ferensî Marie Harf, cêgira peyvdara Wezareta Derve ya Amerîka got, Em pêşwaziyê li peyannameya Wezareta Derve ya Tirkiyê dikin. Harf her wiha ragihand, Em dibînin ku rewşa Kobanê bi awayekî berfireh cidî bûye. Em dibînin ku DAIŞ hêzên bêtir dibe hundirê Kobanê. Cêgira peyvdara Wezareta Derve ya Amerîka got, Danûstendin digel Tirkiye derbarî çawaniya gihandina harîkariyê bo Kobanê û tekoşînên li dijî DAIŞ dê berdewam bin. Navberiyê nakokiyên di navbera Tirkiye û Amerîka li dor pirsa Kobanê red kirin û ragihand, Armancên me wego yek in, me danûstendinên berdewam li dor tektîk û stratejiyan û çawaniya cîbicîkirina wan hene. Ji aliyê xwe ve Serokê Giştî ya Partiya MHP yê Tirkiyê rexna li vekirina sînorê welatê xwe ji bo pêşmergeyên Kurdistanê li hikûmeta welatê xwe girt û got, Armanca çûna pêşmergeyan ji bo Kobanê ew e, avakirina Kurdistanê ye. Dewlet Bexçelî di gotara heftiya xwe de li pêşiya parlamenterên partiya xwe got, Tirkiye xwe bi rejîma Esed ve mijûl nake û divê agahdarî metirsiyên li ser sînor be. Bexçelî her wiha got, Bi biçûna me armanc ji aliyên Tirkiye û Amerîka û rêdana hêza pêşmerge ku di axa Tirkiyê re derbasî Kobanê bibin ne Kobanê ye û ne Sûriya ye lê armanc Kurdistan e. Boriya neftê jî danîne û li ser nexşeya Rojhilata Navrast bihêz dikin. Hêjayê gotinê ye ku Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu doh ragihandibû ku wan alîkariya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê kirîne da ku derbasî Kobanê bibin. Bo bernama Ark, Lava Ebdo. Biz bölgenin tüm tehditlerden arınmasını istiyoruz.